و هەلوێست کوردێنمەیان ئێسیدینە کو ئەوژی بە هەمان ئاوای یعنی بێ هیچ جوداییەکە ئاینی نەتەوەیی ئەوڕۆ هەمیە دەستی خۆکێرە ناو دەستەیەکدا ji bo komkirina alîkariyan û ji bo vê çendê ku hest û sûz û dilê wan digel xuşk û birayên wan li Rojavayê Kurdistanê ne. Li Rojavayê Kurdistanê Kurdên êzîdî hene, li wê derê jî hene. Îçe ji bo zanyariyên zêdetir li ser rewşa wan û her wiha dawî zanyarî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê taybel parêzgeha Hesekê û li Qamişlo min mêvanekê ya berê Suad Hisû Rêvebera nivîsînga Yeketiya Êzîdiyên Sûriyeyê li başêrê Qamişlo şêwekî rasta Xwedê gelme dabîtin. Berêz Suad Xan şevbaş em xêratin ji bo Kurdistan bîst çarê her sax bî her sax bî. Destpêkê behs ke morala we çawa ye? Rewş di nava Amûdê da li nava Qamişlo êtir bi şêweyekî giştî başêrên Kurdan çawa derbas dibîtin? Sedîsed em dibên moralê me pir bilind e ji ber ku îradegî me heye îro hemî helwestê Kurd giştî jî li me derketin xwedî derketin vê moralê bilind bi vê helwestê kurdewarî em gelekî em di nava şerê xwe de sedîsed em ê serkevin yani tiştekî bi darê zorê êrişe te dikin eke te qir bikin êrişekî ji qirkirinê re hatiye yani em tevî zanin di şeşî vê mehê de êrişekî hovane giran li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî de hat pêlanekî mezin bû bi vê pêlanê mezin êrişa Bakur û Rojhilatê Sûrî jî kirin heta roja hîro ev şer berdewam e di nava vî şerî de helwestê gelê Kurd jî derket û helwestê me jî derket moralê me gelekî bi Kurda me pir bilind e bi vî tonî em ê çeta têk bibin û em ê serkevin Suad Xan tu dizanî ku 2014 dema hatina çekdarên Daişê îtir kiryarên hovane li dijî Kurdên êzidî encam da. Heta niha jî birîna wan sarêş nebûye. Lê pisyara min ev ye hejmareka zora Kurdan li Rojava Kurdên êzidî li Rojavayê Kurdistanê hene. Yani tirs li ceman durist bûye ji bo van êrişên Supayê Erebî diketin li ser Rojavayê Kurdistanê li ser başêrên Kurdan. Yani tiştek heye ku navçeyên xwe bi cê bêlin yan tirsek heye morala wan çawa ye? Niha me behsa moralê kir moralê me bilind e û îradekî xort jî li cem me heye îro hemî keç û xortê me û ciwanên me bi taybet civaka me îzdî jî rast e êgo ku li bajarê Tabqa Reqa berî xadana Qamişlo ji Hesekê jî heya ku berî xadana Qamişlo heya bi gelekê însanê me milletê me hatiye bela kirin lê em ticarî yani ev îradê me xort em ser wê îradê sekinîne yani ticarî xof tune ye eger em dibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê xwedê neke biçe wê çaxê xeteriya herî mezin dîsa jî li ser başûr e li ser Şengalê ye çunkî hevê ku hîro hatinê şer dikin aynî hew rûşkinan e aynî Daişin yani ferqa Daиш û ferqa Cebhetin Nesra tiştek nîne Ateşê ferqa Xan nîne hemî Daişin yani medî çawa hatin derbasa kampa holê bin qapî hefsa vekirin qapî însanî Daиш derketine pêş hev însanê Daиш hîro dixwazin tola xwe rakin heyfa xwe rakin ji ber wekî êrişekî hovane silahê giran êriş dikin lê em jî weke civaka êzî di nava vî milletî de me jî xwe parastiye hîro em jî nava nêfir am de me jî cê xwe girtiye ji ber ku seferberlikê hatê sergiya ciko mezin hîro her kes taxa xwe diparêze mala xwe diparêze komîna xwe diparêze Suad Xan dest xweş Suad Xan ev rewşa mirovî çawa ye li Rojavayê Kurdistanê taybet ev alîkariyên ku nihal başûrê Kurdistanê bi dezgehê Xêrxwazê Barzanî
دیگه روشاوای کردستان حول جناب سروک بازانی هین چاوا دبینن جواب چنده کو خوشک و براین ما هین پاراست بن روشاوای کردستانه ذات اموا سپاس دکن و جناب سروک برزانی جی ام سپاس دکن الواستوی محکن دیار بو جگلی کرد گشتیره موقفه کی پری خاش بو سر بیا اساسه جی هیرو خیرخازین برزانی گشتنه تاخن قامشلو گلک تشت جی آنی بون و چاوا بری خادابونه باجار کوبانه تشتگی هلوستگی محکن دیار بکشبر گو هیرو تم منظمال بداری تنانه منظمه گو هذا يعني هر کس بلا بون جاره گیدن جی سپاسیه جبر گو هیرو گلی گو هاته قامش لو گلکی انسانی خزانن هر تشتی خادمال ده هیشته بون هما بجل بدن خادر کت بون زاروک خار واکر بون هات بون حمید دبستان ده بوده يعني هر سفگی دبستان ده سی مال بعد دوی سفید را دست خوش سعد خان براستی شتێکی تەڕە بێژم سعد خان هەتا سەرۆک بارزانی هەبە هەتا سەرۆک بارزانی هەبە هەتا دەستگای خێرخوازیە بارزانی هەبە یەک خەلکێ me کوردێ me لە ڕۆژاوای کوردستانê bê alîkarî nabe yanî birçî nabe bê pêdawîstiyên jiyanê nabe yanî piştras bin her kes yanî dêbe xudanê wan an wan alîkariyan wergirîtin çi cudahî niye çil verê bîtin çil wê derê bîtin Kurd îro yek e dest xweş her bijît Suat Hiso rêvebera nivîsînga Yeketiya Êzidiyên Sûriyeyê li سپاس Qamişê gelme bû. Mirala wa her wa beriz û bilind bibîtin her bimînin.